البجارتنên serokatiyê ya Amerîkayê wek hemû welatên cîhanê li Tirkiye jî ji nêz ve tê şopandin. Li Enqereya paytexta Tirkiye, welatî li ser rêkberiya di navbera Donald Trump û Joe Biden da û herwiha li ser peywendiyên Tirkiye û Amerîkayê. Fikr û ramanên xwe ji bo Kurdistan 24 anîn zimên. Li gorî beşekî welatiyên Enqereyê, polîtikaya Amerîkayê bi guherîna serokan nayê guhertin. Ji loma jî serkeftina Trump jî Biden jî. Wê ji bo Tirkiye zêde ferq neke. Bence fark etmez. Çünkü Li gorî min kê bi ser bikeve ji vê polîtikaya Amerîkayê neguherim. Lewra ew xwedî sîstemekinim. Her wiha pêdiviya wan bi Tirkiyeyê heye. Ji loma jî wê li hemberî me tund nebin. Hiç fark etmez. İşte Amerika'nın belli ülkeler için belli bir... Li gorî min wêj bo Tirkiyeyê ferq neke lewra polîtîkayê wan ên sabît heye û li gorî perjewendiyên xwe tevdigerin. Dema Obama bi serket em pir kêfxweş bûbûn. Lê me dît ku ew jî li gorî wê polîtîkayê tevgeriya. Li aliyê din, hin welatî jî li ser egera hilbijartina Trump û Biden xwedî di nêrîniyên cuda ne. Li gorî beşekî ji wan, serkeftina Biden wê zêdetir di berjewendiyên Tirkiye da be. Lê belê beşekî jî dibêje, serkeftina Trump wê zêdetir li gorî berjewendiyên Tirkiye be. Anladığım kadarıyla bir takım yaptırımları. Li gorî min Trump bi ser bikeve wê ji bo Tirkiye bixêrtir bim. Lewra Biden bi ser bikeve wê li dijî me gemariyan bisepînim û wê aboriya me zêdetir xirab bibin. Lê Trump gemariyan cibicî nakim. Trump'ın yaptıklarına baktıkta Niha em nizanin Biden wê çi bike, lê em dizanin ku Trump çi kiriye. Ji loma jî hilbijartina Biden wê ji bo me baştir be. Ez dixwazim Biden bi ser bikeve. Tirkiye û Amerîkaya ku hevpeymanê hev ê NATOyê ne, xwedî peywendiyeke 6 salî ne, lê belê di wan salên dawî da. Ji ber cudahî û nêrîna li ser polîtikaya Sûriye û Rojavayê Kurdistanê û di ser da jî li ser aktîvkirina mûşekên Rûsî S-400 peywendiyên her du welatan di nav heyameke alôz û hesas da derbas dibe. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Enqere.